Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raportek derbarê qurbaniyên endamên navendên tenduristî û berevaniya sivîlan ku ji ber şer û pevçûnan û êrîşên asmanî yên rejîma Sûriyê û Rûsiyê jiyana xwe ji dest dane di sala 2017 de derxist. Di raporta Tora Sûrî ya Mafê Mirovan 112 endam ji kadirên pizîşkî û tîmên berevaniya sivîlan û rêxistinên Heyva Sor bi belge ragihandiye û 243 binpêkirin û êrîş li ser navendên tenduristî li ser destên grûpên şerker yên li Sûriyê hatine encamdan eşkere kiriye. Raportê amaje bi wê yekê kir ku çekdarên rejîmê û hêzên Rûsiyê 74 ji kadirên pizîşkî kirine qurbanî, ji wan 28 ji endamên berevaniya sivîlan e û 46 ji dermanfiroş û karmendên hawarçûnê ku ji wan 5 jin bûn kirine qurbanî. Herwiha 19 li ser destê grûpên çekdar yên cuda cuda hatine kuştin. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan tekez kir ku heft pizîşk û sê dermanfiroş li ser destê hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî rêxistina DAIŞê jiyana xwe ji dest dane û li beramber de du pizîşk û sê endam ji berevaniya sivîlan li ser destê rêxistina DAIŞê ya terorî bûne qurbanî û pizîşkek û kadirek hawarçûnê û endamek ji kadirên pizîşkî li ser destê çekdarên opozisyona Sûriyê bûne qurbanî. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan herwiha got ku şeş ji kadirên pizîşkî ji wan jinek di çarçoveya meha Berçeleya sala 2017 li ser destê çekdarên rejîmê û êrişên asmanî bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane.